16 4 roja jîngeha Kurdistanê ye û jîngeh jî ji her demekî zêdetir keftiye di metirsiyê de. Bi dîtina şarezayan du hokar hene ku dibine egerê têkdana jîngeha Kurdistanê. Yê êkê sirûştiye û derencamê guherînên seqayî û hişkesaliyê dirust bûye û yê duwê jî têkdan û pîskirina jîngehê û piştguhavêtina doseya avê ye. Dê çawa teamulê li gel guherînê seqa key, dê çawa şey ew xelkê pazê xwe difiroşî, ew xelkê çêla xwe difiroşî, ew xelkê gamêça xwe difiroştin cînûbî Iraqê te bo peyda nekiriye bîet. Wextê te bo peyda nekiribîtin muhtacî tewîzê ye, muhtacî an ji wêrê hêcirê biket û biçît. Vê gavê li cînûbî Iraqê hêcira hindiya min şebûyî, vê gavê kes nemaye li gundê wan û cihê wan ehwarê hişk bûyîn. Û ez pêşbînî tê kirin salê dahatî de 300 roja 365 roja Te toz barîn hebîn. Vêca çiya bi quwet bîtin ku ewa tu hinde ciha çêbûyî tu du metre ê ku tu nebînî çi eva li defne çêbûyî piçeke xefîf bû heta hetekî bes metirsiyê tu yê zor in ser saxlemiyê li ser jîngehê. Li Herêma Kurdistanê regezên serekiyên jîngehê keftîne bergefên têkdanê. Eşleyekî ve kêmbûna rêja avê û lawazbûna kertê çandinê û nizimbûna rêja keskatî û şleyekê dîtir jî ve pîsbûna jîngehê bi dîkêla palawtgehên neyasayî û muwelîdên kehrebê û axbarînê. Li hemî parêzgeha hene li Duhokê, li Hevlêrê û Silêmaniyê dibine eger ku ev jîngeh gelek gelek Pîs bibitin, çi hewa bitin, çi av bitin, çi ax bitin ku ev e sê tuxmên serekî cîngeh pê têtin. Û goman tê de nîne ber xwe deynê ku ev mewzuê muwelîda, muwelîde di nav bajêrî de ev e jî gelek egerekê hera mezin e ku jîngeh pê pîs bibitin. Em ber xwe deynê ku ev e du sal e yan sê sal e hişke baran jî ya peyda bûyî û baran yanî li hemî devera bi taybet li Kurdistanê heta nû ke îhtîmal e negehiştiye nîva wî hedî ev muedelê her sal mefrûz e ku 600 milîm baran baritin. Jîngeha Kurdistanê li bergefên guherîna seqayê û birîna avê û pîsbûnê ye. Lewma şarezayên biwarê jîngehê bi ferd zanin, bendavên mezin li ser rîbarên Xabîr û Xazir û her du Zê û Dîcle bêhne danan, her dîsan bendavên biçîk û dirînên avê jî li gundan bêhne dirustkirin, da ku metirsî li ser jîngehê kêm bibin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.